وزیر برەڤانیا تورکیە خەلوسی ئاکار ڕاگەهاند و تورکیا دixwaze ku Washington pêwandiyên xwe BPG û PKK re bi dawî bîne. Wezîrê Berevaniya Tirkiye û şandiye Amerîka bo Sûriye James Jeffrey li Enqerayê pêşhateyên dawiyên Sûriye bi taybet rewşa bajarê Minbicê û devera Rojhilatê Feratê doh got û bêşkirin. Di daxuyaniyekê de Wezareta Berevaniya Tirkiye doh roja înê belav kir ku Xelosî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiye piştî civîna wî bi şandiye Amerîka bo Sûriye James Jeffrey re li Enqerayê ragihand ku Tirkiye dixwaze li Amerîka dike ku peywendiyên xwe BPG û PKK re bi dawî bîne û lezê cîbcîkirina nexşereya Minbicê de bike. Herwiha Ajansa Anadolya Tirkiye li ser zarê Wezîrê Berevaniya Tirkiye Xelosî Akar daxuyanî ku Akar di wê civînê de li gel Jeffrey tekezî ser çareserkirina pirsgirêkan li deverê bi alîkariya hevbeş di navbera her du welatan de kiriye. Daxuyaniya Wezareta Berevaniya Tirkiye amaja boyekê kir ku di hevdîtina Enqerayê de Akar û Jeffrey pêşhateyên dawî yê Sûriye û taybet rewşa bajarê Minbicê devera Rojhilatê Feratê got û bêşkirin û Tirkiye goh danê dide yekbûna xaka Sûriye. Ev e demeke Amerîka dibêje ew ê hevpeymanên xwe di şerê Daişê de li Sûriye biparêze lê Tirkiye û li ser zarê serokkomarê xwe û berpirsên pilebilind tekez dike ku ew bi tuşê wê PKK û baskê wê Sûriye PYD û çekdarên bi ser ve qebûl nake wan bi terorîstan pesend dike û dibêje ku ew ê wan li Sûriye ji nav bibe.